سەرۆکە رێژێما سووریای بەشار الئەسەد هەفپەیڤینێکیدا لەگەڵ تەلڤیزیۆنا فرانس دوودا ڕاگەهاندە ku سووریا ڤەناگەرێ وەک بەرێ ji ber ku vegerandina rewşê wek dema berê wateya ewa ku pêşketin tuneye û em ji krîzê tiştekî hîn nebûne. Pêwîst e em rewşê baştir bikin ne ku vegerên wek berê cudahiyeke mezin li vê derê heye. Di derbarê pirsyara heta çi astê dîmokrasî li Sûriyayê heye, Esed wiha bersiv da. Xaleke diyar nîne ku mirov bigihêje de û bêje ev dîmokrasî ye. Eger tu me li gel Fransa beramber bike, bêguman ew ji me pêşketîtirin. Lê eger tu me li gel dostê xwe yê nîzik Siûdiyê beramber bike, bêguman em dîmokrasî ne. Esed ragihand jî ku ew amade ye dest ji desthilatê berde. Eger giha baweriyekî ku ew yek dê aştiyê li Sûriyayê peyda bike. Bêdidulî eger wiha be ez ê dê wê yekê bikim û dest ji desthilatê berdim. Eger ez sedema krîzê li welatê xwe bim, nabe ku ez li vê derê bim. Di derbarê terorê de Esed tekez kir ku Amerîka berpirse di ber belavbûna terorê de. Ji ber ku Iraq di destê wê de bû û Daeş ji Iraqê derbasî Sûriyayê bûye. Ji ber tevlîhevî sînoran derbas dike. Her wiha hevpeymaniya navdewletî bi neciddiyet di şerê terorê de tometbar kir û got, em ev welatê piçûk in carna tişta em pê dirabin 10 caran lê karê hevpeymaniyê ye. Ku di 4 mehan de bajarê bi navê Kobanê weku ew di ragihandina xwe de bi nav dikin rizgar kirin. Ji aliyekî din ve Esed bikaranîna bermîlên teqîner û çekên kîmawî li Idlib di mehaborî de ji aliyê artêşa wî ve red kir. Ev 5 salin krîz li Sûriyayê dest pê kiriye. Di encama wê de bêhtir ji 220,000 kes hatine kuştin û bêhtirî 12 milyon kes koçber û derbeder bûne. Ji bilî derketina grûpên radîkal li ser axa Sûriyayê.